Ji bo rûbirûbûna gotara nefretê û xurtkirina aştiya civakî, bi sedan jinên Kurd û Ereb li bajarokê Şîranê yê bi ser Kobanê ve hatin cem hev, da ku daxwaza roleke rasteqîn bi rêvebirina welat de bikin. Her wiha piştgiriya xwe ji bo aktîvkirina beşdariya hêzên leşkerî yên jinan di artêşa Sûriya pêşeroj de nîşan bidin. Salen di aliyê civakî de, di aliyê siyasî de, di aliyê diplomasî de, di aliyê eskerî de vala neyê derxistin. Armanc jê ew bû ku hîro her kes li vê derê nêrînê xwe bide, her kes tevlî dengê xwe bide ku mafê jin e ku di nava Sûriyê de bi her rengî, her rengekî jinên hane Kurd dibe, jinên Ereb, jinên Dirûzî û tevahî pêkhate û netewê hane ku di nava Sûriyê de jiyan dikine, mafekî wan î sereke ye ku hebûna xwe di nava her sazî û rêxistin û dezgehên Sûrî de cî xwe bigirin. Di demekê de ku amadekarên çalakiyê rûçikekî nîştîmanî yê Sûrî dane civîna xwe, Tevî nebûna kesayetên hikûmî yên ku hatibûne vexwandin, çalakvan radigihînin ku amedbûna wan a li vir amûrek ji amûrên têkoşînê ye ku armanca wan jê zextkirin e da ku mafên jinê di destûra bê de bên parastin û misogerkirin. Çi rewşenbîr bin û çi jinên malê bin, divê her tim dengekî me yê azad hebe, dengekî ku ramanên xwe bêje, têkoşînê bike û dengê wê bibe yek. Divê di nava me de zimanê dûrxistinê û zimanê nefretê li dijî mafên jinan tune be. Ev mînaka herî mezin e ji bo hişyarkirinê û gihandina dengê me ji bo hikûmeta Sûriyeyê re, da ku di destûr û hikûmeta Sûriyeyê de rol û dengekî me yê azad hebe. Li darxistina vê komcivînê bi şêwazekî eşaretî bi riya vegirtina konan û pêşkêşkirina xwarinê li gorî amadekaran peyameke civakî hildigire ku nîşan dide jin parçekî resen e ji her pêkhatiyake civakî. Her wiha tekez dikin ku hilbijartina herêma Kobanî ji ezmûna ber çav a jina Kurd di girtina mafên xwe û seroketiya şerê li dijî rêxistina DAIŞ'ê de tê. Em jî dibêjin ku Di Sûriya nû de heyî de em jî bi salan e behsa yeketiya Sûrî dikine, ne tenê yeketiya gelên Kurd dikine, ji ber em zanin Sûrî pir reng e, pir al e, pir netew e. Ku em jî îro di Sûrî de kanibin mafê tevahî jinan biparêzin. Rast e jinên Kurd pêşengên vê şoreşê bûn, lê nê maneyê ku em dev ji mafê jinên din berdin. Qonaxa avakirina Sûriya Lê li paş gotarên fermî, çalakvan di pişt perdê de fikarên rasteqîn derbarê siberoja xwe de tînin ziman. Û balê dikişînin ser ku hîn astengiyên meydanî û civakî yên tevlihev hene ku dibe daxwazên wan li ser erdê sînordar bikin. Qeleq û hewesê me gelek in. Tenê ku jin em bibe sloganek yan bibe dîkorekî siyasî ji bo rindkirina desthilata nû bê ku bi rastî bikeve di nav biryarê de. Hevdem li gel proseya entegrasyonê di navbera hikûmeta Sûriya Demkî û Hêzên Sûriya Demokratîk de, çalakvanên jin li vir rola çavdêriyê red dikin. Ew di wê bawerî de ne ku mafên wan wekî îmtiyazekî siyasî nayên pêşkêşkirin, belê rastiyek e ku bi salan ji amedbûna wan a leşkerî û sivîl hatiye ferzkirin. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanê.